Hêvîdar dema te xweş be. Tîmên agirkuj dikarîbûn çi bikin li peravên Sûriyê? Dikarîbûn heta kîjan astê destwerdanê bikin, bandora wa hebe? Her wiha ez dixwazim tu ji min re rêjeya erebeyên goberê xwe dane wir jî destnîşan bike ji temaşevan re eşkere bike. Kerem bike. Belê Aras dema we jî xweş be. Ev roja heftane hefteyek bûye tîmên agirkujê yên Kantona Firatê du ere taybet yê Kobanê du erebe jê derbasî berava Sûriyê bûn. Berava Sûriyê ya ku li Latqî em dikarin bêjin çiyayên Kurmanc her wiha yên Tirkmen û yê Keseb jî heye û berferehiya wan çiyayên wê derê Darê wan agir pê ket. Tîmek ji girêdayî yê çeteyê girêdayî hikûmeta Şamê ku wana girtibû ser xwe ku wan ev yeka pêk aniye. Ev zêdetirî hefteyeke dar û ber xwezayekî bedew wekû ku beravê Sûriyê bajarekî ewqasî xweş ku ketibû destê nav agirekî mezin. Lê em ji bîr nekin ku kedekî mezin yê tîmên agirkujê hebû Ku taybet yê bajarê Reqa çibûn, yê Tebqa çibûn, ji gelek herêman çibûn. Niha ya Kobanê doh di saetên êvarê de gihîşte vê derê. Ev yek ji agirkujên ku derbasî berava Sûriyê bûye, rastê jî gelek zehmetî dîtin. Çîrokeke balkêş di vir de heye, ez dixwazim bêjim. Bav û kurekî xwe ku ji kevintirîn agirkujên wan hene, Di bajarê Kobanê de Emarê Haçikê tê naskirin. Kevintirîn 20 sal ne vî karî dike. Taybet jî zehmetiyê ku dîne di vê derê de kurê wî bi xwe ji çiyayekî bilind ketibû, him ew ya jî bi xwe bi fedakartiyekî mezin, bi dilekî germ ev kara dil rehmiyek jê re lazim e ji bona ku bi xelkê sivîl re bibe alîkar wekû ku lihevkirinek jî çîbû ku ev agirkujana derbasî wî alî bibin. Di derbarî vê mijarê de em dixwazin yek ji fedakar û em dikarin bêjin kesê dilbirehm ku berê xwe dabû berava Sûriyê heft roj in. Em nikarin çend deqeyan di bin vê germê de bisekinin, di nav agir de û di bin germê de zehmetiyên pir mezin dîtin. Niha bi me re ye hevalê me hêja û delalî derbasî bê hûn bi xêr hatin. Çiqas zehmet bû lê çiqas dilê we xweş bû ku we ew agirana bi destê xwe tefandin. Ez Emarê Haçikê me, ji Firê Tfoyê Kobanî me. Ez û kurê xwe em çûn. Kurê min teqrîben dûrê 15 sane ma ez 20 sane ji Firê Tfoyê me. Wata got îdarê me got hûn hazir in sebî sahilê me Sûrî me got yella em hazir in. Me ne got ne filan ne filan. Ne me çeltê xwe bir, ne me tiştek, ne me betonî bir, ne me tiştek bir. Me got em herin. Em rê ketin teqrîben dûrê 17 18 saeta em gihîştine sahilê, sahilê Latixî em gihîştine kê ha bo Te etîba ke te ceheneme dayî. Wala em û hevalê me Tebkê û Hesekê û Qamişlî û Reqa em gî çûn. Me wê yekê me grûp hevdî em wê yekê çûn. Em çûn ke ma baş e ku em çûn îstîrah tune bû. Binê va ezabî ku em çûne 17 saeto em wê yekê Dîfa'l Medenî Sûrî wan hebû. Me tensîq wan re çêkir û em baş her. Em daketine nêvêr. A daketine nêvêr ne ku rê ku tu dakevî nêvêr na. Cerefê wan hene. Deh panzdeh cerefe wan e. Sê cerefe rê vedikin, sebî em cebela ji hev qut dikin, êr ji hev qut dikin û em weka dadikevin ewa feydana wa ewana yanî ar ku te êr qut nekî kî ar vî alî were vî alî ye. Û tere jî terê Sûrî û ê Urdunê bû. Tere ne wiqas e. Tere çi dike avê berdê ne bernadê. Berdidê av ar kêm dibe ve namire. Weka boy jî wir pir e. Ew ara dîsa nefsê şîr. Me ti yanî ew nedî. Ez pirsekê bikim, niha agirkuja we hinekî zirar diye wekû ku dixewinê. Çiqas şalê teqle meqle tiştek çê nebû bi we re hewadis? Etfayê me gît ra erdê diket, rafraf şikest, eynik şikest, çirê pêşî şikest û dîfa el medenî wan saet du şev ku kê kê saetekê rakevîte du şev dihat digot Kobanî rabe Kobanî kom Kobanî. Me digot 20 makîneyê wan hene, 20 itfayê wan hene. Erê em çikî saetek rehetê xwe bibînin. Digot na Kobanî betal e, Kobanî ne wan bin wan nikarin ne wan yanî ne wan bin em nikarin vî warî ber wan întîharî ne. Digot Kobanî saet du şev e em kê saetekê bes wî rake tamam em xew were îdina gêj bin. Digot Kobanî yella motora dihate tamam. Ev dengê Kobanê li wir jî bilind bû. Erê erê wate ku saet du nuqte sifir e saet du me porek nan dixwar erê me saetekê me stîrahat dikir. Digot çi? Digot Kobanî yella. Vî digot Kobanê em here here vî digot Kobanê me here. Me got fêr kur eşîn îtfaîye û bira hûn jî sewtê me bihîstin. Me got me vî xêr Kobanê digot xeyo ente tiruh me'na ne'rif şlon ente tafî. Dibê hedol stimalana dîfa'l medenî Sûrî me ye'rifû yitafû. Ma 20 salê te bûne yanî tu xwedî xebretî yanî kedekî te yî mezin tê de heye. Li wir jî te xwe îsbat kir te û hevalê tê bi te re. Tu çiqas niha serbilindî rast e te pir zehmetî dî germ hebû lê çiqas kêfê te xweş e ku tu wa gelî re wa çiyayan re wa xwezayê re bûyî alîkar. Walla mamoste heft riya min cilê xwe danîn heft riya min serê xwe neşişt. Min got elem kê vemir vemir. Cîne hene walla el ezîm yanî walla el ezîm yanî ku arî tey malê be baxçê te be tu nikarî wanî têkevî. Dikeve wan dilê min dişewitê xoxê wanî ew malana dişewitin. Xezal xezal saet di şev xezaleke çik riviya pêş min min kurê xwe re got here bigire kurê min got min pênasa got baba min bigezê. Erê saet di xezal xwe li tifayî diqelibîne di şev. Elmuhim me vemira elhemdullah em hatin. Erê. Gelek spas keda we sax. Û kurd jî gerek bê erdê Sûrî ne şert Latqî bê, Swêda bê, Der'a bê, Bûkemal bê, Meyadîn bê. Em cihazin here xizmete bajarê xwe kin. Em gî erdê Sûrî gî ê me gî ê ê Sûrî gî yeke Sûrî ew nabe. Gelek spas saet xweş. Xwe bi vî rengî ye her kesê ku dilê wî de rehm hebe ti cudahî û ferqê naxe navberî herêman û hertim jî agirek li kur bê dikarê wê erka xwe pêk bîne. Belê niha a rast dixwazim destê te sax bê xalo. Mamoste dikarim hinekî di derbarî ketina wî de ew jî ji çiyayekî bilind ketiye ew jî şofêrê agirkujê ye û kurê mamoste Emar e. Rastî jî zehmetî ku dîne hema dikarî bêjî ji mirinê filitîne. Bi zehmetîkî pir mezin hatine him agir û him jî çiyayên bilind ku bi lez taybet dema ku wa çiyan derbas dikin. Derbasî bê ji te re. Rewşa te niha destpêkê çawa ye? Rind e elhemdullah bîno gotî em sersaxî ji wek ya dixwazin. Em bên meselan di sahilê Sûrî de me nêv cîbala de teselix cîbal dikirin bo desta elikşiya. Erê ji te wanî. Niha va sineta te ji bavê xwe girt û te va hêza ji kur wanî ye meselen ewqas quwet tevî tu ketî dîsa te karê xwe berdewam kir. Bavê min min re got, emrî min yanzdeh salî bû, min re digot çi? Digot ku tu kê tu serî dixweyî bişxulî dilê xwe çekî. Ehsas te de nemîne yanî sebî ku kok netirsiye. Niha dema ku tu yekî re dibî alîkar te wiqasa dar û ber ji şewatê xelas kir. Çiqas tu bi hestekî bilind hîs dikî? Yanî ku em darine arekî behsî bî em bên ew ara arê me yanî ku ez dan tiştekî xelas dikim kîfî min xweş dibe yanî keş min re Û ê di diyo jî me serê Kobanî bilind kir. Wê rkê jî milet digot digot Kobanî û Kobanî, Kobanî û Kobanî. Yanî ekterî jî Kobanî bû. Bavê te li wê derê digot me bi navê Kobanê pir bi nav û deng bûne. Ji we re digotin hûn ji kur hatine yan çima nav li Agirkujê ye? Yanî ku miletî sahil digot çi digot yanî ji xwe îna nedikirin ku makîna Kobanê li vê derê dihat xwe tev li me dikirin. Yanî milet ne şeba bûn digot yanî fexreke ji me re ku ji Şemal Şex Sûriya hatiye îtfaiya Kobanê yanî ji me re jî fexreke û ji bajarê me re fexreke. Wey gelek spas careke din keda we her duyan sax be kerem ke dixwaze tiştekî din di dawî de bêje dest pê bike. Ez û kurê xwe dakete tema avê em 20 kîlometre me daytînan. Elewî ne hene pîrê elewê kalê erebî. Ne werê ku ew fikrî wan be ku em ê wanan in. Digot min wen Me digot min Kobanî, digot Kurdî me digot erê. Digiriyan ser me digot belkî hûn werin me silam bikin got em zilmê dane teban e. Tabi wan wan hene gî şewitandine gî ew kirine malê wan ew wan. Pirseke bikim av ji wir diwanî? Av erê wir 20 kîlometre em dadiketin jêr buheyrek hebû wê yekê me dexet foyî dikir foyî kaş dikir me dihatin. Xwe digot belkî xwastî karin me xwe zû megînin. Me digot belkî înşallah em Em warine sahil. Keda we sax be, we teqsîr nekir. Destê we sax be. Belê a rast ji xwe ev agirkuja li pişt min bi navê Kobanê berxwedan me re alîkar be berxwedan wekû ku niha hûn xuya dike yanî navê Kobanê bi vê remzê derbasî berava Sûriyê bûye. Navê Kobanê li her derê bi nav û deng e. Çawa ku di her berxwedaniyekê de cih digire bi çi awayî be vê carê bi rengekî nû vê carê wekû ku Rihin xwezayê xelas ke berê xwe dan tîmên agirkujê berê xwe dan berava Sûriyê û em dikarin bêjin jî hefteyekê dirêj kirin zehmetîne pir mezin dîtin û ev her du canmêrê ku me rabene we kirî jî nêrînê xwe parve kirî kesên herî kevnar in û ew hazir in ku li kwê derê be û li kîjan cihî be ji bo xelaskirina rihê zindiyan û mirovan wê her bi erka xwe rabine. Belê hêvî der bi rastî jî karê ku ev malbat dike her kes nikare bike. Pir hêja ye karê wan yan jî dîroka wan ya di vî karî de. Gelekî spas nûçegana me Hêvîdar Heranî tu bawayekî zindî ji bajarê Kobanê li gel me hazir bû.